Em ji bo serok hatine vêdê. Ev 26 sale serok girtiye, ev sê sale xeber jê nîne. Em dixwazin azadiya serokê xwe ji ber wilo ev milet hemû hatiye vêdê. Em hemû ji bo Serok Apo hatine, birêz Serok Apo ji bo xilasiya wî û azadiya Kurdistanê me hatine. Hezar hezar silav ji min re jiyê re. Arkadaşlar, hevalên hêja, dostên rûmet, hûn bi xêr hatin, ser serê me, ser çavê me re hatin. Em zanin hûn ji çend aliyê Kurdistanê, ji Kurdistana Sor, Kurdistaniyên Asyaya Navîn, Kurdistaniyên Bakurê Afrîka û li we derê li Ewropa çûyane ji bo doza azadiyê ana em li we qadê ne. Dîsa hûn bi dil û can xêr hatin. Merheba ji we re, hezar silav ji we re. Mamosta, mamosta îro ez dimirim. Me silavê peyamê Rêzdar Ocalan ji me re haniye. Rêzdar Ocalan got dema tu çûyî kî derê te ji gelê min re, miletê min re silavê min bêjî, silavê Rêzdar Ocalan ji we re, ji hemû Kurdan re, ji dostên Kurdistanê re hebû. Me peyam zelal bû. Peyama Rêzdar Ocalan zelal bû. Bi rojan ser peyama Rêzdar Ocalan nîqaş te meşandin. Partî, dezgeh, rêxistina wî hemû saziyên Kurdan nav nîşan ku Îmralî ye. Girava Îmraliyê gotin em du peyama Rêzdar Ocalan e. Derê girava vekin herin Rêzdar Ocalan re hevdîtina pêk bînin bi riyên demokratîk mesela Kurdan çareser bikin. Rêzdar Ocalan got, Ana tecrîd berdewam dike. Dema şert û merc hebe ez ê ev pêvajoya aloziyê û şîdetê karin bînin bingeha siyaseta hiqûqê. Ev hêza teorîk û pratîk bi min re heye, ez bi hêza xwe bawer im. Em jî pê bawer in. Em jî bi hêza Rêzdar Ocalan bawer in. Em miletekî mezlûm in. Em miletekî demokratxwaz in. Rêzdar Ocalan ji 93 heya ana ji bo aştiyek birûmet têdikoşe, tekoşîna xwe dimeşîne. Her tişt li ber çawa ye. Tecrûbeyên pêvajoyê jî ber çawa ye. Mînaka Oslo, mînaka pêvajoya çareseriya demokratîk dewleta Tirkiye, hikûmeta Tirkiyeyê jî meşand. Di me pêvajoyê jî de gelek êş hate kişandin. Lê Rêzdar Ocalan di zindanê de bi şeklekî xurt bi moralekî mezin, bi enerjiyek berfireh ku ez li ve derê me. Ji bo çareseriya birûmet, demokratîk çi ser milê bikeve em ê bikin. Em jî wek milet lazim e milê Rêzdar Ocalan xurttir bikin, hêza wî hêztir bikin. Ev moral, ev enerjî bi Rêzdar Ocalan re, ev feraset, ev qudret bi Rêzdar Ocalan re heye. Lazim e miletê me zelal e, navnîşan zelal e, hewcedarî heye em ji siyaseta demokratîk pêş bixin. Lazim e ev şerê. Li Rojhilata Navîn te meşandin bi şeklekî qirêj pêşiya we were girtin. Pêşiya we ê çawa were girtin? Lazim e em jî siyaseta xwe, yekîtiya xwe, tekiliya xwe xurt bikin. Em zara dibêjin, çareserî bi qalema sor nayê nivîsandin, çareserî bi penûsa sor nayê nivîsandin, çareserî bi cidiyet, bi samimiyet, bi muhataba re tê meşandin. Çareserî bi tecrîde nayê meşandin. Çareserî bêhiqûqî û bêqanûnî nayê meşandin. Ji bo me em jî pê kelecan bûn. 37 salî ne em cara ewil me rêzda Ocalan dî. Ev 26 sal in tecrîd girankirî berdewam dikir. Lê rêzdar Ocalan got, Hevalên ba min jî Birêz Hamîlî Yildirim, Birêz Omer Hayrî Konar, Birêz Veysî Aktaş ku rewşa wan jî baş e. Tenduristiya wî jî min pirs kir. Min got, Serokê min tenduristiya te çawa ye? Çend cara ez ketim navbere ku ve mijare derbas be. Tenduristiya min baş e, ji bo çareseriyê em hazir in. Lazim e gelê me jî, miletê me jî ji bo çareseriyê hazir be. Em ê em ê siyaseta gel bikin. Em ê siyaseta gel bikin. Li qada li taxa li miletê xwe re siyaseta demokratîk pêş xin. Lê ji me re, miletê me re siyaseta elîtîst û bîrokratîk nabe. Em dibêjin ji siyaseta elîtîst û bîrokratîk re na, rasterast demokrasî, demokrasî jî Rêzdar Ocalan temsîl dike. Gelê me yê hêja Ewropa lazim e îtîfaq hebe, lazim e li hev xwe derketin hebe. Rêzdar Ocalan moral da me. 26 sal in di zindanê de ye, lê bi zimanê gazinok, bi zimanê neyînî, bi zimanê negatîf li miqabilê we ye, miqabilê zimanê negatîf e. Ji bo we miletê me yê we derê ê ser çepemenê me guhdar dike. Lazim ev moral û cosa rêzdar Ocalan em li her çar alî Kurdistanê belav bikin, li metropolên Tirkiyê, metropolên Ewropa belav bikin. Baweriya me mezin e, barê me giran e.